Bismillahirrahmanirrahim. Ji van Kurdê me go di hinceta hinek kesê bi navê Îslamê go Îslamê îstismar dikin wî dî ji Îslamê sar bûna. Ji xwe haya wan ji dînê wan nebû êdî go vê hincetê dibînin dibine neyarê Îslamê. Dibê çima van dewletê go heqê Kurda dixwin? Çima alim mala hevaltiyê hinek hene ku bare dikin ma ji bo çi? Rast e di her dewletê de van dewletê Rojhilata Navîn ku înqîlab û dewrim li Îslamê kirin layiqlik û ilmaniyan îne nav xwe û ji xwe partiya ku hûn dibê ev ya heqê me Kurda diparêzê ew partî bi xwe jî weke wa dewleta ilmaniye û layiqliqa qanûnê Allah Teala qebûl nake hakimiyetê ji Allah distêne didê millet. Ew bi xwe jî wilo ye. Li dora van dewleta û heta li dor vê partiyê jî alim mala hene. Hûn di rûyê vana de hûn ji Îslamê sar dibin. Ê tamam. Gelo êdî bi van dewletê ku hûn dibê heqê me Kurda xwarine û rast e jî heqê me Kurda xwarine. Heqê me Kurda ku Allah Teala daye vî heqê ziman nadine me. Xesp kirine. Înkara zimanê me dikin. Ê li dora van dewleta serok û mezinê van dewleta Kurd jî hene. Ew ne bi tenê ne. Kurd hene alîkariya wa dikin, Kurd hene bi her hawayî al dora wan in. Ê de diroyê van Kurdê gownd bê evane Kurdê xayîn in. De diroyê van Kurdan de ji Kurdîtiya xwe jî sar bibin. Çima hûn ji kurdîtiya xwe sar nabin? Çima hûn dev ji dawa kurdîtiyê naqirin? Lê çima hinek alim go li dora van serok û mezinê dewletan e, hûn di rê vana de hûn ji dîn sar dibin? Na xwe mesela we ne mesela çima ev e bi ware ne. Hûn ji xwe ji îslamê adiz in. Ji xwe hûn in hincet in. Go rez nebû bi ser de jî teyrokê lê kir. Heger hûn bê bi sebeb van alimê ku li dora van serok û mezinê dewletan e bi sebeb wan e em ê ji îslamê sar bibin, ê de naxwe zehfê kurdan di van dewleta de memûr in, hakim in, sewcî ne, esker in, polîs in, bi her hawayî di qurûmê dewletê de memûr in, wekîl in, beqan in, serok in, mezin in, general in, ê de di rûyê va kurdê xayîn de. Hûn dibêjin ava ne xayîn in ewlo. Ê tamam ê de nexwe ji kurdîtiyê jî sar bibin, dev ji dawa kurdîtiyê berdin. Naxwe mesela we mesela dijminatiya bi îslamê re ye. Û li hember û li dora partiya we jî alim hene. Bê çilo ev alim heqîqetê diveşêrin, alimê dewletê jî heqîqetê diveşêrin, ê we jî nikarin her rastiyê bêjin. Alimê ku bi partiyekê ve girêdayî bê, ew nikarê her rastiya Quranê bêjê. Ew alim çiqal alî wa dewleta jî bin, Quran ne li alî wa ye. Xwe bi.